الحمد لله رب الأرض ورب السماء خلق آدم وعلمه الأسماء وأسجد له الملائكة وأسكنه الجنة دار البقاء وحذره من الشيطان ألد الأعداء فأهبطه إلى دار ابتلاء وجعل الدنيا لذريته دار عمل لا دار الجزاء وتجلت رحمته بهم فتوالت الرسل والأنبياء وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan ماذا بعد رمضان؟ Çi me gerek e ba'dî rojî? كن ربانيا ولا تكن رمضانيا Dum Xwedê nas bike ne bes mehê rojî da Xwedê nas bike. Heger ku meha rojê me tê da zêde îbadet kir gerek e dum heyatê me bînê mehê rojê bê gelê misilmanan. فاتقوا الله تعالى وأطيعوه Heger lazim e em gule Xwedê kin û ji Xwedê bitirsin. فلئن فارقتم شهر التقوى Got heger me mehê rojê da xwe dûra heramê dixist. Çi tiştî ku inûke zor bi rojê mege me xwe dûrê xist. Ditirsiya ku inu rojê me ji qebûl nebe. Lazim gelê misilmanan em dûm di heyatê xwe de xwe dûrê heramê xin. فإن الله تعالى يجب أن يتقى في كل حين Inu Xwedê Teala lazim însan dûm jê bitirsê. Ne bes mehê rojê de tenê ji Xwedê Teala bitirsê gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje Ya eyyuhellezîne âmenû ittequllahe heqqa tuqatih ve la temûtunne illa ve entum muslimûn. Xwedê Teala vê ayetê me re dibêje, Ya êhane îmana xwe bi Xwedê Tealan hey, ê îman bi Xwedê Tealan anîn, Ittequllahe heqqa tuqatih. Ibn Mes'ûd radiyallahu anhu bi tefsîrê vê ayetê me re dibêje çi mana xwe heqqa tuqatih? Binî însanê dibêje heq derkevin. Çi mana xwe Ibn Mes'ûd dibêje? Ibn Mes'ûd radiyallahu anhu dibêje en yuta'a fela yu'sa. Inu tu gulê kî. Gula Xwedê Teala kî dûm. Her tim. Meyê rojê bû, xeyrî rojê bû dûm gulê kî. Dûm ser şerîetê Xwedê Teala herî. Guna nekî. Ve en yuzkera fela yunsa. Dûm zikrê wî ser zimanê te be, wî ji xwe bîr nekî. Ve en yuşkera fela yukfer. Şukrîn Xwedê Teala bike, kifir me bi ni'metê Xwedê Teala dayî te. Va Ibn Mes'ûd vê ayetê me re dibê en yuta'a fela yu'sa. Got heger me rojê de xwe dûrê heramê dixist, wele bi zimanê xwe bi xeybet û nemîmet, wele bi çavê xwe, wele bi ey tiştî me dûrê heramê dixist, wele me sazan guhdarî nekirine enu me me'lûm e, wele miselselan nanêrî, wele li heramê nanêrî, wele xeybetê milet nadikir, bes li me îrojê de wanî gerek e. Na! Dum gerek e Xwedê Teala dibêje. Dum heyatê we gişkî bira bînê mehê rojê be. En yuta'a fela yu'sa. Eno te mehê rojê xwe dûre heramê xist, lazim di meha dûre xwe dûre xwe dûre heramê xê gelê misilmanan. Va Xwedê Teala ji me dixwaze gelê misilmanan. Yanî mehê rojê de me va nefsê xwe ho kir, lazim em gîşkî bê vê nefsê ku me ji tu ho kire helalê û heramî tirsê Xwedê Teala lazim heyatê mu'min gişkê wanî bê gelê misilmanan. فعلى العبد أو عبدي أنه يلازم الطاعة يلازمها أنه دم vê nefsê xwe ku madama ho kir werga bimeşê madama te ho kire xêre xêre qut meke. لأنه Xwedê Teala zane çi nefsê te da heye. كن ربانيا ولا تكن رمضانيا. Xwedê Teala dum nas bike, dum tirsî wî bira hindirî te de ne bes mehê rojê tenê da gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje gelê misilmanan, يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. Ew çend vê qiyametê dibê wextê ku nefs nihêrî çi xêr kirî li pêşî xewina. وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. أمدا بعيدا. Dibê wextê ku nefs nehêrî xêr, nehêrî ew emelê rindiya kirikî li pêşî derket, we bê rinda min va rindiya kir. Wextê xerabî xwe dê xwe dibîne, dibê xwestiya mabênê min û te bi kîlometran mabênê ku em bêjin bi salan ba, bi mehan ba dûre min vayî te ne rindê xwestiya te natey mêzînê min. Navê kayê hane bes mehê rojê de kirî ka rindiya wan. Rindî dum gerek e. Emel salih dum gerek e. Xwe ji emelê salih û taatan û îbadetan xwe jê kêm meke gelê misilmanan. Heger tu mehê rojê de te Quran dewam kir dewam ke be'dî rojî. Te zikr ka dewam kir dewam ke zikrê zikrê Xwedê Tealan. Te nimê cemaet dewam kir nimê cemaetê xwe jê qut meke ne bes mehê rojê de gelê misilmanan. Îbadetê Xwedê Teala kê dûm bibinî. Xwedê Teala bi Hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam got, We'bud rabbeke heta ye'tiyekel yeqîn. Ya Hebîbê min ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Îbadetê ji min re bike heta Xwedê emretê xwe ji te destînî. Hebîbê me Muhammed aleyhîsselatu wesselam bi enê nigê xwe diçirne li ser nim. Di rojê de xwe zêde hîn dite'am. Zêde îbadet ji Xwedê te'am. Ba'dî rojê jî hîn dewam dikir. Ne ku qut dikir gelê misilmanan bîna me ku mehê rojê bû em têne camê qut nakin Quranê û zikir û filan. Her tiştî me ber xwe ba'dî rojê qedê em vedigerine karê xwe yê berê. Zikrî me kêm dibe, Quran kêm dibe, cemaet kêm dibe? Na! Xwedê Teala vî tiştî dibê heger ku tu zanî ku rûciya te ji te qebûl bû, lazim tu dûm ser taetê daîm bî. Sebebekî ji esbabê û delîla û Xwedê Teala rûciyê te qebûl kirî, tu dûm ser taetê, ew taeta te dikir dûm ser wê taetê bimeşî gelê misilmanan. Xwedê Teala dibêje bi me re, dibê Innellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû. Innellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû. Ê ku Xwedê bi îna kirin, pê re ser wê rê meşiyan. Ne yek derba meşiyan, dûm meşiyan, dûm li ser wê rê bûn. Mehê rû çî bû? Xeyrî rû çî bû? Çi ro bû? Xwe ji Xwedê zikrê Xwedê Teala û taetê îbadetê Teala kêm nakirin gelê misilmanan. Gelê misilmanan divê ji alimekî pirs kirin ji Bişr el-Hafî Xwedê Teala jê re ku enne aqwamen yete'ebbedûne Allah fî Ramadan. Ku pê re gotin, Ya Îmam, ya Xoce, hinek milet hene di mehê rojê de zêde îbadetê xwe didinê kî. Qiyam el-leyl e, Quran e, nimê cemaetê xwe jî qut nake. Bes ku ba'dî ve rojê diqedê, ku vedigerin kêm dikin. Cemaetê îdna nênê kî, Quranê kêm dixwînin, qiyam el-leyl hindik dikin, zikir hindik dikin. Ku çi got? Ku bi'sel qewmu qewmun la ya'rifûne Allahe îlla fî Ramadan. Ku ew miletekî binî ku haşa bê em bê neyê rinde. Vana bes di mehê rojê de Xwedê nas dikin. Lazim du min tu Xwedê Teala nas bikî. Rabbu Ramadan, Rabbu Şe'ban, Rabbu Receb. Xwedê dûm Xwedê ye haşa Xwedê Teala me tu mehê reh mehê rojê tenê daye gelê misilmanan. Ku heger te rojî dikir di mehê îbadetê Xwedê Teala de, heger bes te di Xwedê Teala di mehê rojî de nas kir, Xwedê rojî, Xwedê dûmhê. Heger te ji rojî re îbadet dikir rojî çû. Ku te Xwedê rojî re kir Xwedê Teala Heyyun la yemût, dûm. Xwedê Teala Rebbê eyama gişkî ye. Rebbê şuhûran gişkî ye. Rebbê mehan gişkî ye, Rebbê salan gişkî ye, Rebbê erd û ezmanan e. Ne besê mehê rojî ye gelê misilmanan. Lazim însanî mu'min Ebê Zer digot çi radiyallahu anhu digot milet nimê şev bikin sebî xatirî şevî reş qebrê de. Û heger mehê rojî de me qiyamel leyl dikir, lazim em dewam kin qiyamel leyl, welo ti rik'eta xwe jê qut nekin. Sebî xatir jî sebî xatirê qebrê, şevê reş e ku em kê têkevin Xwedê Teala ser me sivik bike. Got heger me rojî qediya, hîn newafil pêş me hene pir in, di şev û pêşeman in, şeş roj şewalê ne, pêş me Xwedê Teala qismetê me ke mehî melûm in, rê melûm e pir in, rojî naqedin gelê misilmanan. Got heger jî got roka germ hat got roka germ bigirin sebî xatirê rê germ ra rê qiyametê ra. Xwedê Teala hesabê me rê qiyametê sivik bike gelê misilmanan. Xwedê Teala dibêje gelê misilmanan wele tekûnû kelletî neqedet xezleha min ba'dî quwwetin enkâfen. Yanî va ke'enno me re dê vê ayetê ulema dibêjin, dibê jinek hebû ehmaq bû binî ku em bêjin. Peşî di rêz hat, ba'dî ku cil mezbût dikirin, ew cilê ku şebab dikirin hev digirt pê re rewş mukrî xwe ew cilana gî diqetandin. Vedireşand nida di rêzan. Te berê dizmişkê çi li derbeke dinê wan rakir? Ji mukrî xwe. Xwedê Teala dê hûn jî îbadê guhanê di mehê rojê de Xwedê Teala nas kirin. Naskirin îbadetê Xwedê Teala zikr bû, qiyam leyl û tilawet Quran bû. Ba'dî rojê emelê xwe werga mekin ji hev nexin. Ji hev nexin, xeraba mekin. Dewam kin û şikrî, dewam kin û zikrî, dewam kin û îbadetê gelê misilmanan. Xwedê Teala di tiştî Innellezîne qalû rabbunallah thumma istaqamû Xwedê nas kirin ser rê û Xwedê Teala û şerîetê Xwedê Teala gotî meşiyan We'bud rabbeke hetta yatiyekel yeqîn vê ayetê ji xwe bîr mekin. Îbadetê ji Xwedê xwe re bikin heta Xwedê emretê xwe distînê gelê misilman. Fe Xwedê Teala me bike ji însanê ku kelaman dibîsê û îbadetê xwe dûm daîm dike, jî kêm nake, Xwedê xwe jî dûm nas dike, him di ferelexê de him tengayê de dubare Xwedê xwe dike, Xwedê Teala me ji wan bike. Wesallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi we sahbihi.